Ez qurbana takî ji porê serê pêxemberê ometê dikim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kafirê kafir. Zanê mesela we weke çi ye? Wekî ehmeq şekala xwe nedikire piyê xwe de. Pêxwas birê ve çû bizmar û stirî û cam di lingê wî de çûn digo baş e ya digo şekala min ne di piyê min de. Digo şekala min ne di piyê min de bane wê piyê min wê şekala min qeteha bane wê qul bû bane. Ber lingê xwe nediket ber şekala xwe diket. Yanî xwe fidayî şekalê dikir. Însanê aqilmend ew e ku şekala fidayî lingê xwe bike, piyê xwe bike. Ber piyê xwe nakeve, ber şekalê dikeve. Em dibêjin kî kaînat û tiştê di kaînatê de milkê Allah Teala ya ji ber wê yekê naxwe fidayî pêxemberê Allah Teala û dînê Allah Teala û kîtaba Allah Teala bê. Mülkê Allah fidayî Allah Teala bê. Ev ne tiştekî ecêb e. Şekala te bila fidayî te bê an tu fidayî şekalê bê. Ya tu xwe fidayî şekalê dike ya. Te dibê bila lingê min stirî tê re herin, cam û bizmar tê re herin lê bila şekala min tiştek pê newê. A ferqa me wejev ev e. Şerefa me, izzeta me bi Îslamê ye. Dema ku Îslam tune bê şeref jî namînê. Lewra wê ebd ji ebda re ebdîtiyê bikin. Divê ku ebd ji Xaliqê xwe re ji Allah Teala re koletî û ebdîtiyê bikin, xwe jê re fida bikin. Aqil ev e, şeref ev e. Lê belê ê weke we kafirê ku qelbê wan muhirkiriye, çavê wan heye nabînin, guhê wan heye hes nakin, qelbê wan heye fehm nakin, hişê wan naşixulînin. Allah Teala dibê ulaike hum kel en'amî. Dibê ev weke dewaran e, weke heywanan e, bel hum azallu sebîla. Ji heywana jî bêtir riya xwe winda kirine. Dinya hebê lê însan tê de nebin ji çi re ye? Ava ji wextê ku Îslam ji nav dinyayê derketiye bi milyona însan Xwe fida kirina ser tiştekî pûç. Bila ew dinya fidayî însana bê, ne însan fidayî dinyayê bin. Fêm bû? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu.